Belê temaşevan hêja niha jî ez ê biçim cem Îsmaîl Fetah, endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê ji 40 Axel gel min e ku ew jî doh hate serbest berdan. Mamoste Îsmaîl dema te baş be. Dem baş. Mamoste Îsmaîl doh tu ji zindanên PYDê hate serbest berdan. Ez dixwazim tu behsa dema zindanê bike. Tu li kû de bû, rewşa te çawa bû, bi çi tometê tu hatibû girtin? Silav û rêz. Ez jî weka Bîntî Cumena Belê. Ê saet 6 hatime berdan. Alo. Mamoste Îsmaîl dengê te tê me, tu bi çi tometê hatibû girtin? Alo. Mamoste Îsmaîl, ez nizanim eger tu dengê min dibihîze, pirsa min ew e, dema ku PYDê te girtin bi çi tometê te girtin? Tometa te çi bû? Ez wek însanekî serbixwe me, endamim di Encûmena Niştîmanî de. Belê. Dema ez birim, ez ji berî gundê me şixulê du kîlometr. Belê. Dewrîk li wir bû ya bi navê îstixbaratê PYD. Belê. Li wê dê ez ez girtim. Min ji wan re got divê ez herime malê ez nasnama xwe bênim. Te nas kir. Ez li wê dê paya bûm tevlî trimbêl min trimbêla xwe danî mal. Ez hatim ser cadê ez çûme cem wana. Ew jî li hêviya min sekinî bûn berî berî Girkê Legê şixulê du kîlometr. Û ez hatim, ez çûm, ez birime wê dê û ez ketime zîndanê de. Belê, mamoste Smaîl, yanî dema ku tu di zîndanê de bû, gelo tu vekolîn bi te re kirin, tu tehqîq bi te re kirin, ji te re gotin ji ber çi te girtine? Temam, ez jî wek ez mam wê şevê ez li wir razam, roja dî saet 5 ez birime îfadê, ez îfade kirim. Belê. A, taban çavê min girtî bûn, wextê ez birime îfadê, min re axifîn bêhtir ser karê Encûmena Niştîmanî ka hûn çi karî dikin û hûn çi dikin. Îro îtîlaf Belê. we qebûl nake ka hûn karî hûn çi karî dikin. Ez jî ji wan re bi rastî jî min daxuyanînek da xuyakirin. Min got bi rastî karê me karekî siyasî ye, karekî netewî ye. Em di vî welatî de em biratiyê dixwazin, em dixwazin em biratiyê bikin. Belê. Ême karekî ne karekî eskerî ye, karekî siyasî ye. Divê di vî welatî de em kar û xebatê bikin. Îro jî li gelek dewletê alemê piştevaniya me dikin. Dewletê eqlîmî di ê Ê di Ewropa de piştevaniya me dikin divê encûmen karekî bi rastî ye divê em berevaniyê bikin yanî. Baş e mamoste Îsmaîl te got çavê te jî girtibûn baş e dan û standina wan bi te re çawa bû yanî li te dan te îşkence kirin? Bînin wek ereba go ereba ji xwe re camea erebî kiriye lêvegerîneke wa heye em jî wek encûmena niştîmanî lêvegerîna me Li herême ye, Herêma Kurdistanê ye, Serok Mesûd. Mamoste Îsmaîl, ez nizanim heger te pirsa min bihîstibe. Min got, wan çavê te girt, baş e li te dan, te îşkence kirin, te ezibandin dema ku tu zindanê de bû. Nebû, îfadek hebû, danûstandin bû. Ew jî diştexilîn û ez jî diştexilîm. Min jî bersiva xwe da, wan jî bersiva bersiva min da. Tiştek tezîb ma tezîb nebû. Mamoste Smaîl te zanîbû tu li kîjan zindanê ye? Tu di kîjan zindanê de bû? Ez li zindana nava Girkê Legê bûm. Ê moxtê ez birim ez birime na Girkê temam min zanîbû ez Girkê Legê me. Belê. A na ê min ez heftîkê mam ji ber ez nexweş bûm. Piştî Sê roja min nikarîbû ez vê xwarinê bixwim. Xwarina a bêhtir şekir bû, min nikarîbû ez bixwim. Me ji wan xwest berpirsiyarek ez pê re rûnim û belkê min jî di berîka min de bûn. Wextê dema ku ê ê ku me dibir û tanî ê li ber devê hepsê, di ber devê zîndanê de dît wilo ez yanî bi rastî rewşa min neabûrî ya. Belê. Min jê re got, piştî du roja ez dixwazim ku ez bi hineke berpirsyar ve biaxêfim. Ê berpirsiyar hatin me danûstandin min got ême ez nexweş im ez nikarim ev qanûn ji me re nabê yan divê hûn min bikina misteşfekê de yan hûn doktor bêne vêdê yan xwarina ku ez bixwazim ez karibim ez bixwim. Belê çi ji te re gotin mamoste Smaîl? Yanî ew xwarina te dixwest ji te re anîn te birin nexweşxaneyê? Daxwaza te pêk anîn yanî? Min xwarin nexwar, min xwarin nexwar, min nikarîbû zê xwarinê bixwim. Ne nîro ew ne êvara ez mame girtin heta ez berdam. Belê mamoste Smaîl dema ku te serbest berdan çi ji te re gotin? Daxwazê wan ji te hebûn yan tenê te serbest berdan bê ku tişkî ji te re bêjin? Dema ku ez ji hepsê berdam. Belê, belê. Dema ku te ji zindanên berdan çi ji te re gotin, daxwaza tişkî ji te kirin? Daxwaza wa ku em wek ji ber em serbixwe ne. Belê. Em ji îtîlafê vekişin ku îtîlaf bi rastî jî dijminatiya Kurda dike. Min jî wek endamekî Encûmena Niştîmanî me got ma gelek me beyanek derxistiye, ev beyana ku îtîlafê ser me derxistî em qebûl nakin, mafê Kurda ji Kurda tê xwestin, em heqê xwe ne cem îtîlafê dibînin, ji ber berî îtîlafê em muarada bûn di vî welatî de û em in ê muarada esasî ku em karibin kar û xebatekê ji miletê Kurd re bikin. Belê. Me ev bersiva me ev bû. Belê, gelekî spas. Berêz Îsmaîl Fetah, endamê Emîndariya Giştî ya Enekesê ji 40 Axa Turgel me bû.